Ev destê elektronîk ji du perçeyan pêk tê, li gorî livandina pîçên destê saxlem dilive. Ev dahênan ji aliyê Elî Hesen û hevkarekî wî hatiye çêkirin. Elî Hesen xwendekarekî Zanîngeha Rojava ye, beşê mîkatronîk e. Dibêje armanca wî ji vê projeyê alîkariyê birîndarên şer yên ku destê xwe winda kirine bike. Eyn tu çawa herekê vê destê dike, eyn ev hereka dike, tilî bi tilî. Ew dibêje ku di peydakirina amûrên pêwîst de gelek astengî dîtine. Wek me behsê kiriye, ji bo pêşerojê yanî em bitewirîn, em projeyên xwe bitewirîn. Yanî bi rastî gelek projeyên me din hene. Me çê kirine lê ema derfetê tetwîrê li cem me tune ye. Yanî wekî dibêjin eqliyê heye, tefkîr heye lê ema tenfîz zehmetî tê de heye. Elî Hesen derbiderekî Efrînî ye, bi vê dahênaya xwe beşdarî yekemîn pêşingeha teknolojî ya ku di 27 vê mehê de li Qamişloyê hat lidarxistin dibe. Ew hêvî dike ku Rêveberiya Xweser li Bakur û Rojhilatê Sûriyê piştgiriya dahênara wan bike ku hizr û ramanên wan yên afirîner pêş bikeve. Zana Omer Dengê Amerîka, Qamişlo.